Destpêkê yanî ji bo vê rewşê û geşedanên ku li Sûriyeyê rû dide, bi rastî cihê yanî trajedî ne rewşên ku li Sûriyeyê rû dide, bi taybet jî kiryarên ku bi serê jinan tên kirin û di şexsê jinan de li serê civakê tê kirin, ne tenê ji ser jinan ev kiryar tên kirin, revandin, sebîkirin, tecawizkirin. Ji xwe zihniyet zihniyetê tecawizê ye yanî ew dikare birevîne, ew dikare tecawiz bike, yanî ew zihniyet ew bê dikare vê bike. Dike jî zaten. Ev li beravê jî me dît, me li Swêde jî vê demê dawiyê hîn em dibînin û hîn berdewam e ev rewş li hemû li gelek parêzgehên Sûriyê. Dibe ku li beravê û li Swêde hinek zêdetir li ber çav e lê li parêzgehê din jî gelek tiştê wisa hene, Şamê heye, li Helebê heye, li Idlibê heye. Bi rengekî pir berçav nîne vana. Gelek caran jî li ser dinixumînin, vedişêrin. Lê ev kiryarên ku tên kirin di şexsê jin de li ser civakê jî bi rastî rasterast û em dibînin yanê heqaret û îhanetê ku li serê zilama jî tê kirin û bi zorê dengên cuda cuda dixwazin ji wan derxin weke heywanan û yanê bi şêwazekî di şexsê jin de civak tê hedefgirtin. Ji bo jî vê kiryarên tên kirin eva carê yekê nîne li Sûrî. Yanê berê jî hebû, pir bi tundî jî hebû, niha jî hîn bi tundtir bûye. Aqliyê berê ê aqliyê dewletî pir erebî beht, tenê yek reng û yek ziman û yek al û yek netew. Aqlê niha jî aqlê dînî yek dîn û yek serokê dînî musulman heman tişt e yanî. Esil zihniyetekî be'sî yê yemînî û yesarî ye, yê çep e ya rast e. Yanî ê berê jî û ê niha jî eynî eynî zîhniyetê behs e lê bi şêwazên cuda vê ew ê dikin. Ji bo vê jî vê kiryarên ku tên kirin bi bi weke YPJ em bi her awayî şermezar dikin, em ti carî qebûl nakin û evana jî çima em dibêjin? Ji ber ku em wek jinên Sûrî di hemû heman rewşê erê dibe ku me heman rewşê weke Swêda niha jiya nekirî lê di dîroka me de weke jinên Kurd, weke pêkhateyên niha di Rojhilat, Bakur Rojhilatê Sûriyê de me jî gelek gelek jiyan kir. Ev Suniyên mu'tedil dibin, ev Elewî dibin, Durzî dibin, Kurd dibin, Asûrî dibin vê dawiyê li Mar Ilyas êrîşên ku li ser wan çêbûn li kilîsê. Ev hûna hemî didê diyarkirin yanê didê diyarkirin ev zihniyet ne zihniyeta jiyanê ye, zihniyeta kuştinê ye. Zihniyeta jiyan kuştinê ye. Yanê jin kuştin jiyan kuştin e. Em dibên jin jiyan azadî ew dibê jin gerek nebe yanê mirin be. Bo vê jî ev ti carî bi felsefa me re, bi têkoşîna me re nabe yek. Em bi her awayî vê red dikin, qebûl nakin. Vê eqlê ku dixwaze bi xwe re jî esil xwe pê re tune dike lê dibe wer difikire ku ez jina tune bikim ez ê jiyan bikim. Ne wisa ye. Te tune kir ti jî tune dibe, ew jin te tune kir ti jî tune dibe. Yanî jiyan namîne. Bo vê jî bi hemû şêwazî em ê têkoşîna xwe bi hemû saziyan xwe re, Saziyên Rêvebiriyê Xweser de yê sîstemê me yê hev bi sîstemên hevserokatî re û weke YPJ jî her her demê her wextê ji bo parastinê jinên Bakur Rojhilatê Sûriyê serî de û hemû jinên Sûrî em gav bi gav bi wan re ne. Gav bi gav em bi wan re ne. Yanê vê zihniyetê ku dixwaze me li her derê tune bike û ev tenê li Sûriyê nîne belkî bi ewekî olî li vir pir zêde derketiye niha. Fikrekî bi zihniyetekî cîhadîst ama di welatê din de jî dewletê din de jî heman tişt li ser jinan lê bi hîn zêdetir veşartî, nerm, demokrasiya yan jî azadiya kapitalîst va min mafê te daye te dixapînê jinan yanê jin gerek li ser vê hişyar bin. Ji bo jinên Swêda jî ez vê dibêjim bi taybet ji ber ku vî demana herî zêde em kiryarên rojane li ser wê dibînin ji bo jinên Filistînî jî wisa lê ez vê dixwazim bêjim em eger jinên Swêda eger yekîtiya xwe çênekin rêxistina xwe yî û hêza xwe yî cewherî yê parastin ava nekin eger xwe negihîjin hevdu destê xwe nekin yek û pişt re em wek jinên Sûrî dest nedin hevdu ti carî ev zihniyet nayê guhertin wê ti carî Esil çeka me herî mezin yê parastinê yekbûyîn e, rêxistinbûyîn e û dengê xwe, rengê xwe bi hev re kirina yek e. Yekîtiya jinên Sûrî wê me bike bihêz û parastinê misoger bike û hebûnê misoger bike. Li ser vê esasî ez dibêjim dem ne pir dereng e lê em bimînin wê dereng be. Jinên Swêde jî qadên din de jî eger bimînin wê dereng be, bo vê jî karibin ji niha de Vê ewê xwe, vê yekîtiya xwe, rêxistinbûyîna xwe, grûpên xwe yê parastinê gereke çêkin yanî. Derveyê wê şexsî tek tek day mesela Umratib Fexriyê Fewziyê Fexreddîn Umratib mesela yanî şerekî bi şeş kes kuştin û dawiyê şehîd ket bi vê umrê mezin cihê rêzdariyê ye û eva. Gerek e jinên Swêde xwedî li wê dayîka bihêz derkeve. Sekna wê bihêz, sekna azadiyê dixwaze, sekna rûmet jiyankirinê dixwaze. Gerek e xwedî lê derkevin, ji bo xwedî lê derkevin bi xweparastin, xwerêxistinkirin, xweperwerdekirin û bi îtîmada li ser xwe ji kesî azadiyê nexwazê. Em kesê ku zihniyeta desthilatdar ava kiriye zilamperestî, nîjetperestî, cinsiyetperestî, Yê ku di dîrokê de ji dema Sumeran de heta roja îro ava kiriye û tê û berdewam dike bi hîn bi dijwarî berdewam bike, em nikarin ji wan azadiyê bixwazin. Mafên mirovan û dibe yanî em ê têkoşîna wê bikin, em ê bixwazin qanûnên cîhanî heye em wê red nakin, refid nakin lê em bi temamî jî bi hêviya ku wê azadiyê bidê me çunkî ew zihniyet ew sazî ava kirine. Ew zihniyetê ku wê sazî ava kiriye mafê te nadê te. Pir pir wê çavê te kil bike lê çavê din jî kûr bike. Ji bo jî gerekê mirov bi xwe xwe bi îtîmada li ser xwe, bi hêzê xwe yî cewherî parastina xwe bike û riya çareseriyê û parastina misoger ji bo hemû jinên Bakur Rojhilatê Sûriyê tecrûbeyê ku me girtiye ji bo ê Sûriyê giştî jî û hemû Rojhilata Navûnî cîhanê jî ev e û em bi vê bawer in ku jin di asta wê zanabûnê de fêmkirinê de ne ku vê gavên pêwîst, darûrî û bi îhtîyac in pêk bînin.